Bêjin inu mewadê han weka fawakah giran a, hûn bêjin goşt giran a. Yanî ev ekîd mesela ala feqîr a. Inu ticaretê mezin giran dikin. Yanî heta ev jî giran dikin. Ala feqîr a mesela gelek hene erzaqê wa qut kirina. Yanî hema eva yek jî meaqê me heye emrî 16 sal e erzaqê qut kirina ev 11 heyv e. Dê çi bijî milet feqîr e. Ramazan jî hat alem giran kiriye. Xwedê heyva Ramazanê hat bi xêr û silamet. Me got qey esarê wê tebîî mênin yanî weke xwe mênin. Yanî ne weke xwe man û ne erzan bûn bil'eks sar zêde kirin heyva Remezanê de. Alem feqîr e, alem guneh e, alem gelek hene naşixulên, gelek hene meselen betal in. Vêca ev heyva ha dihêne melêya îstixlal dikin, esarê xwe zêde dikin. Xurma par me kîlo ne kîlo ew elbe hebûn me bi 1500 î dikirîn îsal bi ço 3000 e. Yani bawer ne ez bawer dikim kes wa xurma neke mala xwe de. Heke hem min jî cudayê piçikî kêm e. Em hêvî dikin ino ev munazemat jî alîkariya vê xelkê bikin. Xelk feqîr e, xelk guneh e. Gelek hene mesela şixul nîne, şixul taban e. Erzaq erzaq gelekî dirûrî ne ji mala re rastî. Alem feqîr e, alem ji wan nayê herin va tişta bikirin. Goşt biha bû, gelek tişt biha bûne îsal. Em hêvî dikin ku ticar jî dengê me bikin û munazemat jî alîkariya me bikin. Ino esarê xwe nekî daxin. Heyva Remezanê heyva xêrê ye, heyva Heyva rehmê ye ne heyva ku tu xelkê îstixlal kê û tu tişta biha bidê we. Û dîsa dibêjim Xwedê Teala vê heyvê ji ser me bike selametî înşeallah û serkeftin ji bo Kurdistanê înşeallah û ji bo miletê me tev deke. Hadi. Hadi.